Evar baş Kurdistaniyên hêja bi bernamekî Panorama Heftê îşev em dîsa bi hev re ne. Berî ku em dest bi bernama xwe bikim, dixwazim agahdariekî bidim we. Îro li Almanya hilbijartin hebû. Hilbijartin bi dawî bû. Li gor agahdariyên vê taliyê sandok vebûn, heta nî anka hilbijartin bi awayekî eşkere û vekirî didome. Partiya Sosyal Demokrata bi rêjeya sedî û bîst û şeş lê pêşiyê ye. CDU sedî bîst û çar e û Partiya Keska sedî çardeh nokta pênc e. Tiştê ku li vir tê peyvandin dibên ihtimalekî mezin ew ê koalîsyona sor û keska pêk bê. Sosyal Demokrat û ew ê Partiya Keska koalîsyonê çêke. Ev hilbijartina ji bo me Kurda ji du aliyê girîng e. Aliyekî gelek namzetên Kurd hene. Hûn zanin demê vê taliyê Kurd êdî diaspora di hilbijartina de jî bûne aktör di warê siyasetê de, di warê aboriyê de, di warê dîplomasiyê de. Di vê hilbijartinê de jî ew ê sibe diyar be, rewşa Kurda jî ew ê diyar be. Lê ev hilbijartina ji alî me Kurda giringiya wî hebû. Heta nî anka Merkel li serî bû. Têkiliya Merkel û Tirkî bi şiklekî din didomiya. Her tim li xeletiya çavê xwe digirtin. Lê bawer dikim tiştê tê peyvandin bi vê koalîsyonê bi Partiya Keska û Partiya Sosyal Demokrata dibên pêvajoyekî nû ew ê dest pê bike. Em ê jî wek çarpel medya vê pêvajoyê bişopînin û demên pêş me di wî warî de em ê jî bernama û çê bikin. Niha ez biçim aliyê stûdyoyê û mîvanê xwe bi we bidim naskirin û em dest bi bernama xwe bikin. Du mîvanê min hêja hene. Mîvanê min yekemîn Rêzdar Abdullah Saydin e. Rêzdar Abdullah Saydin nivîskar e, lê di aynî wextê de siyasetmedarekî kevn e. Sala 1994 wê demê bi konsepta partiyên Kurdan me bi hev re HDP ava kiribû. Kek Abdullah ji wê demê tê û ketkarê Doza Kurdistanê ye. Kek Abdullah tu bi xêr hatî? Ew xêr de bi spas kek. Mîvanê min diyemîn siyasetmedar Hüseyin Kaplan e. Siyasetmedar Hüseyin Kaplan jî di Doza Kurd û Kurdistanê de ked û emega wî pir e. Xebatkarekî hêja ye, xwedî sekin e. Kek Hüseyin tu jî bi xêr hatî? Nav xêrê de be. Gelek spas malî ava. Ez gelek kêfxweş bûm ku îro em bi hev re em ê Panoramaya Heftê bi hev re binirxînin. Ez ji hevalê re jî rîca bikim bira sernivîsa bînin ekranê û em dest bi nîrxandina mijarê xwe bikin. Spas kek.
بله ما سرنویسی خو تماشا کرد بجارا ما یکمین وک جناب وجی زانه رفراندوما سرخابونا کردستان بو دو 4 سالی رفراندوما سرخابونا کردستان بو 4 سال بری وک دو ملت کرد به رژای سدی نود و سسی ترجیح خواه کرد کلیتا تاپویا کردستان خستن بریا خواه لی پشتیوی بوی گلک گنگشی پیک هاتن او رژای سدی نود و سسی پشتیوی گلک هات پیواندن سر انجام و سر دجیوی گلک تشت هاتن گوتن لی جیه که خوشیه کو ملت کرد اراده خواه ملت کرد ترجیح خواه جعالی سرخابونه به جیانی امی نهاوه مجاره بوره بپیون که حسین جنابه تا رفراندوم سرخابونه کردستان چوا دنرخین ام تا گداری که مرحبا جوار جبو گوتر دفرت آهان پیروز دایمه از گلکی سپاس دارم و دجیانا خود جارا یکمه گو بوی هوایی از درکمه پیش بریا ملتی خواه جبو یکی مالی آوا مثلا رفراندوم مسئله کی ده جیانا کرداده مسئله کی گلک دیروکی بو تو کسی باور نت کرگو او کرد به هلوستا گیرینگ و برسفک آها بده دنیای حمی مگیا هنکا دگو او دنگ تیره نکی هنکا دگو همه سدی پنجی و یک در کتا او جارد سرفرازی بونایا من زانی بگو کرد بونه جبو آزادی و سرخابون آقا بونه وقت پزه گو تخوی بدیه وقتا گو مسئله ها دوی دریوی و چو سر صندوقه مجار که لی نری گو جسدی نود و سسه درکت یعنی نه داگر کر و نه دنیا گل کرده مجی پی محترمه اف خوش کیف خوشی اف دلگشی لحمه کرد و کردستانیا پیروز به لی وقتا گوینا درکت و پیدا تابی هنک شاش و فحش بو یعنی جبرگو اف دمجوی واندا تنبو او گل کی ولو خستن تنگاسینا رابور خواستن گو وینا شولی بکن و به داگرکره را دست خدانه هف اف مسئله اینکی خستن خطریه سروک مسعود بارزانی اف به زمان کی گل کی وکری گوت کی محساب حمی تشتی کربو اما محساب خنجره جپاشی دا جهرین گویل پشتامه که به منه کربو او جی مخابن او جی جهند رو دابو ینکه بو گوران بو پککه بو ایران بو عراق بو سوری بو ترکی بو لی آگو وان توا که عبدالله که حسین دوی مری تشتک سر راست بک جناب تی شیروه خواه بدو قسمک مروف کار بیجه جی یعنی که کسرت رسول وان وی دمی بکو ازی ورم ویناجی یعنی او قسمه گو امیجا جوه دست او قسمه گو تدبیجی جی یعنی بری رفراندوم او راکسیون او دلسوزیا تون و دلخوشیا گلو گلهمبر و رفراندوم خو پیشاندان ددان دهندر
kiryarê referandumê de mixabin ew rola xwe nelîstin. Niha Ji doktor kek Hüseyin dengê tenkê ew dibe niha wateya te çi ye bi çawayî rola xwe nelîstin? yani divî warî de bêdeng man. Niha kek Hüseyin ev bêguman bernamekî mirov bi şiklekî din kanî şîrove bike jêr ew divê merî li ser encamê wê bisekine. 4 sal ji ortê derbas bû. Gelo ev pirtî 4 sala çi bandor danî ser milletê Kurd? Yani ew kiryara rast bû, ne rast bû? û siyaseta anka tê meşandin çi? Ew hêjayê bernamekî dur û dirêj em binixînin. Em ê kanin wê carekî vê mijarê bi terebûyî şiklî bipeybin. Lê çi bandor ser milletê Kurd kir ew referanduma? Keko bandora gelek mezin a gelekî serbilandayî ew bû ku ji sedî nod û sisê li serxwebûna dewletbûnê derketin. Tiştek ji vêna mestir tune. Bandora mezin, kêfxweşiya mezin, dilgeşiya mezin yek jî ew bû. Wek xanîkî me ro hebe ku yek bi kirêtê de be û tapiya me ro tune be. Ev ana bû weke tapûkî ji Kurdan re ana erê kirêcî dixaniye wadeyê roja got ji Kurdan re lê were ew ê karibin wî kirêcî ji xaniyê xwe derbixin. Ji vêna mestir tişkî din Mirov karibêje referanduma serxwebûna Kurdistanê gavekî baş, gavekî erînî bû û divê mirov li wê biryarê anka jî xwedî derkeve. Parlamentoya Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê bi wê biryarê tiştek xeletî nekir û ew biryara ji bo hemû Kurda serbilindî ye. Mirov karibû wî şiklî binirxîne. Hele ez mêzekim Kek Abdullah çi dibe divî warî de? Kek Abdullah cenabê te siyasetdarekî bi tecrübeyê roja referandumê 5 partiyên Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê Partiya Azadiya Kurdistanê, QDP Bakur, Pelkurd, Partiya Sosyalîsta Kurdistan PSK û Tevger belavokek belakirin li wir tespîtek wan hebû digotin referanduma serxwebûna Kurdistanê û encamê wê meşrû ne û îro jî em piştgiriya lê dikin. Îja cenabê te siyasetmedarekî bi tecrübeyê gelo tu ça şîrove dike encamên referanduma serxwebûna Kurdistanê? Verê keko ji tevayê Kurdistanê re serîda êvar baş in bêjin. Dûra pirsekî me heye ez bêjim û ez ê têkevim mijarê. Pirsgirêk ev e kek Remzî Çakın cenab-ı we jî baş nas dike, baş dizanê. Hatî girtin wê Türkîk Cumhuriyetî rewşa wî çi ye li kederê nayê zanîn vî derheqî da gelek em xemgînin wî dikarin îfade bikin. Na kek Abdullah te mijarekî giring anî ziman kek Remzî jî yek ji ketkarê doza Kurdî ye, şaîrek me û kek Remzî li Moldawya qasî ku bi civaka medya sosyal şopan bi şiklekî dixwazin wî teslîmê Tirkiyê bikin. Divê mirov kampanya ku sosyal medya tê meşandin ji bo kek Remzî merî piştgiriya wê bike. Kek Remzî divê radestî dewleta Tirkiyê nekin. Fermo kek Abdullah em te gudarî dikin. Berê kekim. Niha mijar referandum ji bo Kurdistanekî serbixwe. Erçekî Kurdistanê serbixwe. Salvegera vê referandumê ji bo Kurdekî serxwebûn xwaz ji sedî nod û sisê dengdayînekî êrînî serkeftinekî serkeftine ji bo milletê Kurd giringiya wî gelek zêde. Armanca
lewra armanca ve referandumê li Başîrê Kurdistanê îlankirina serxwebûnê lê pêk nehat. Di vê projê da Alî Qedepê ava projehanê ji Alî Qedepê û Kak Mesûd Berzanî pêşwazî kir şaşî têda tune bû. Rast bû û ava projehan pêk bexda. Milletê Kurd bi tev hêz û alîkarê xwe nîşan dan rasterast tu kes li hemberî vê projeyê derneket. Kesî negot ev proje xirab e, wext referandum neyê kirin negot. Wa ne rast e. Êkî çûn ser sanduqê jî dengê xwe bi sedî nod û dan, êrînî dan. Ew rewş hebûna milletê Kurd e tifaqekî millî ye pîroz e. Tifaqek pîroz e. Lê çawa Amerîka digot vê wextê rast e lê bêwext e. Konjektûra dinê hê ji vê rewşê re amade nîne. Lê çavê me Kurdistaniya û kelecana em têda bûn, coşa serxwebûnê vê rastiyê nedît. Rastiyekî Amerîka dan pêşiya dibêje me nedît çavê. Dagirkerê kompas danî bûn, dagirkera kompas danî bûn, dengê xwe dernedixistin û yan jî hindik derxistin. Li hember vê referandumê evê xwe nîşan dan. Nerazîbûna xwe nîşan dan. Wextekî roj hat, Tirk, Ecem û Ereb li hev civîn, li ser vê civînê îttifaq çêkirin. Haziriya êrişek bi hev re kirin. Tank û topê xwe bi sînor li hember Kurdistana Başûr amade kirin. Kurdistana Başûr di hundir de Iraq desta ser sînor û dergehê dergeh kir binê destê xwe wê wextê. Hundir de Kerkûk û navçe hinek navçewî û hinek navçe Musulê ketin bi heştî destê heştî şah destê Îraniyan. Weçaxê Süleyman Kasımî eva di komanda Süleyman Kasımî da madda 140 rakirin. Tu hêzekî Kurdistanî nikarî bû li hember vê çaralî derkeve. Kurd hevû du bi îxanetê sûcdar kirin. Di rewşê de guhertin û dijîtî di naber ev de çêbû. Na Kek Abdullah cenabê te Kek Mesûd cenabê te nokta girîng dest nîşan kir. Niha di wê êrişê de şanzê cotmeyê dewleta Iraqê bi alîkariya hin hêzên hundirî xıyaneta navxweyî êrişî Başûrê Kurdistanê kirin û di wê êrişê de di xaka Kurdistanê sedî 45 û Kerkûk derbasî destê Hicdê Şabî û neyarên milletê Kurd bû. Gelo cenabê te wê ew ê çawa şîrovet kijûr heta vir hikûmeta ez nikarim bêjim. siyasetekî çawa meşand? Ez nikarim bibêjim. Ez nikarim bêjim. Yeneke û hevgirt di vî mijarê de îxanet kirin, îxaneta wan jî ewha bû. Evana îddia Divê berî serrast bike Kek Abdullah yeneke bi giştî îxanet nekirin beşek ji wan divê berî wer binav. teko. Beşek ji wan jî yani hevgirt jî em bêjin. Yani rewşa ew têda bûn li hember ev îddiayekî wan weçaxê.
qasî ki em gihîştin îroda dibe sedemê şerê nû dibe sedemê nakokiyê nû lewra em pir ranî di nav da nebûne kêmasiyê me hene em weça şirove dikin bi zimanekî tund ne bi zimanekî dîplomasî bi zimanekî nev gere em vê mijara hani dest çünkü di navbera Kurda da îroda ji bo îro îttifak lazim e îttifak gelek kirîng e îttifak gelek kirîng ji bo yekê em nikarin kesî Diber de kevanek em virgulekî bavên elembêze Kek Husên çawa şîrove dike. Kek Husên di noxta ku Kek Abdullah dest nîşan dike dibe ji bo mirov bigê hedefa xwe divê Kurd yekîtiya xwe pêk bînin. Cenabê te çawa şîrove dike vê meselê Kek Husên? gu em ji hev belavin û yekîtîkî me millî û dostanîkî wilo xuyal qarşî dinyayê gu em karibî yek dengî xwe temsîl bikin tune. Engasiya me gelkî mezin ev e. em ê gere ji wê re xizmet bikin xizmet Kek Husên ji vî Belê ji vî belê yekîtiyê re Kek Abdullah Meyan kawer naliyê te bira Kek Husên bipî dûr e. berê kerem Fermo Kek Husên. Yani ji bo vê yekê jî partiyê me, rêxistinê me, siyasetmedarê me, însanê serbixwe temam rabûn û rûniştina wan doza yekîtî û destwerdan û hevalkarî û yekrêzî. Feqet mixabin yani hetanê aneka tişkî a got merov bi dest bigire merov kêfa xwe jê re bîne di nav rêxistin û partiyê me de çênebûne. Ev jî siqintiyekî û astengîkî gelkî mezin e. Yani ez carna gelek cara ji dostê xwe jî radibêjim ya we divêm qey partiyê we rêxistinê we yani hûn şaxsiyet qey hûn ji Kurdistanê gelek mezintirin. Em giş di derbasbûyînê gelkî girîng de me pirtûk jî xwendin me li gor wê propaganda jî dikirin. Kek Husên dengê te pir xweş lê serê te tu xanê nakin ki ekrana xwe ayar bike. Awer bi şiklî bipeyve. Erê Fermo. yani li gelek devera welatê dinyayê wexta got mesele dibû mesela hemwelatî ji çepî bigire heya îslamî û heya lîberal û heya ew demokratê di rêzê de bi destê hev digirtin. Ew bi Tirkî vê askerî müşterek itîfaqî. Feqet mixabin, car di mixabin di nava Kurda de ev tişt heyan han nayên çêkirin. Kurd ji xwe sedemkî girtine û xwe pê diawiqînin, xwe pê dixapînin dibe dewletê işte ev rêxistina anê PKK derxist alîkarî dayê wezîfekî dayê got van siyasetmedarê Kurd ê got te kuşt û ê got te tehdît kir ê got te wî tirsand û ê got te siyaset rêxistinê wan ji hev belakirin. Wezîfekî wisa dayê û ji salê dirêj ve em dibin vê bandorê de em awiqîn û em dikin nakin em kilîta vî derî nema dibînin. Êna Kek Husên kilîta serxabûna Kurdistanê di bêriya milletê Kurdê yî û tapiya wî wek gotina Rêzdar Mesûd Barzanî li cem wan e. Niha cenabê te 4 sal ser derbas bû. Di nav vî 4 salî de Kurdên Başûrê Kurdistanê li gorî te siyasetekî çawa meşandin? Anka te jî şopand Macron tê ûra gelek dewletên mezin Amerîka bi wan re têkilî datîne çend roberê konsolosê Amerîka daxuyaniyek da got me li Hewlêrê konsolosek pir mezin vekirî û konsolosa li dunyê herî mezin
li Hewlêrê ye ew jî dest nîşan dike ku em qîmetek didin Başûrê Kurdistanê. Cenabê te viya çawa şîrove dike? Eko ew tişkî gelkî balkêşe û ne got kêfa me jî jêr nayê ama ew bi tena xwe têra wî tiştî jî nakin. Yani wexta meselen em dewletxwaz, însanê millî, însanê demokrat, wexta ku em jî alîkarîkî nedinê û helwestê wî nepejirînin, bi hev re par nekin û li ser wê mabesta millî li Ewropa em daxuyaniya nedin, em danekevine kolana, yani QDP bi tena xwe têra vî îşî nake. Ana micarkê ji melakî tiştek bihîstibû, ana va hate bîra me, digo yekê Amerîkanî ji mela Mustafa Barzanî re gotibû Seyda tu însankî millî ye, tu însankî paqij e, tu însankî zana ye, tu însankî millî ye, milletê te ji te hez dike, tu jî ji milletê xwe hez dike. Ez dibihîzim got tu bi rev li serî çiya li mêj dikî û te xwespardîye Amerîka û îro dostê milleta ne Amerîka ye. Amerîka heyana ti kes azad nekiriye. Êgo îro milletê bindest azad dike, yekem Rûsya ye. Ê wexta got tu bi rev li mêj bikî, tu weke tehdîdkî ji Rûsya re dişînî. Ewî bersiv çilo daye, gotiye astengiya me di Hindirû daye. Wexta ku min karibûna yekrêzîkî di nava Kurda da çê bikira, mixabin wê çavê eşîretê mezinî Kurda hebûn, gelek ji wana bi Sedam re hevalkarî dikirin. Ji bo wê yekê gotibû heger me yekrêzî di nava Kurda da çê kiriba, ne minneta min ji Amerîka ne ji Rûsya tune bû. Mabesta minî gelkî ku ez li ser disekinim, mesela xwe yê Hindirû gozkarim çareser bikim. Îja ame jî ana mesela Başûr bi rastî jî di her helwestê de, di her serbilindayê de, di her li xwebixwedîbûnê da, yani bi tenê dimînî. Wexta ku ewilo bi tenê bimînî û 5 milyon Kurd hebin û di vî warî de tu alîkarî û tu destwerdanê ji wayê hêlê jî digwe nebînî, yani astengîk meziyê jî ev e. Ez li ser vî tiştî ahar radwestim, ez vêm heger Kurda di referandumê de ji sedî nod û sisê nestan dibana, ew ê dinyayê bi çavekî din karîbû li Başûr binerina. Evet, çay mirov karibêje ku Kurd biryara Kurda, biryara parlamentoya Kurdistanê biryarekî di cî de ye, em wê biryara wan silav dikin û divê li dû wê biryarê bin û bi rastî jî partiyên Bakurê Kurdistanê statûxwaz li wê biryarê jî xwedî derketin di destpêkê de înisiyatîfa ava kirin, piştî wî di wê îxanata navxweyî de helwesta xwe danîn. Micarekî dirêjekek Husên em ê viya carek kes siraj evna têrê nakî, em gilî gazinê gelek mezin li vê heremê ji hev dikin. nana Em dibêjin siyasetmedarê me di nivîsî de têgihiştîne. Xwedî tecrûbe ne, ketine, rabûne ji siyaseta Hindirû jî ji a dinyayê re nema ecemî ne. Lêbelê tişkî tenê heye, bi gotinê tenê ev îş nema diçe serî. Yani çima em tişkî dîjî tecrûbe nakin, em na milletê xwe nagerin, yani me got çek li wî alî, ew çek me danî. Çek çû. Yani wexta ku em dêjine çek, em yekcar ji kokê de qut dikin, em li gor şert û şurûtê dinyayê nabêjin. Got pêwîstî pêk bê em mecbûr bimînin, em karin rajine wê jî. Em wêna hiç naxebitînin. Başekek Çünkü ev ez girê
Ez girê bidim keko. Ha. Yani ji bo wê yekê yani en tiştê wilo basît sıradan yani wexta em lêkolîn bikin nav milletê xwe bigerin li gor şert û şurûtê wan em tijna tespît nabikin ma yek jê hema em nikarin mesela em bêjin em xaniyê xwe bi kirê nadin mamûriyê dewleta dagirker. باش Em di dikanê xwe de pantûra û çakêta û pêlava em nafirojne mamûrê dewleta dagirker. Yani kek siraj di cîkî de gere merev dest pê bike. Merev di cîkî de serî hil de. Merev di cîkî de destê xwe tê xwe sukra vî dijminî. کێک حوسێن گوتنێ te fikirê te baş e mijarekî din em ê wî carekî din bipeyvin. Tamam keko. Kek Ebdullah ji evê bernameyê ketin ji hevala re agahdarî da belkî bîsek din were em derbasî haka mijara xwe yî dudiya bibin. Ji hevalê re jî rîca bikim bira mijara duyem bînin. Niha mijara me ya dudiya di ser nivîsê de jî jenerîgê de jî cenabê te şopan li wir li Tirkiyê ev hefta çûyî û ev demên vê taliyê gengeşiyên ser pirsa Kurd tê kirin. Bi taybetî jî partiyên ku di berdewamiya sîstema dagirkeriyê de xwedî rolin ev demên vê taliyê daxuyaniyên cuda didin. Yek ji mîmarê dagirkirina Bakurê Kurdistanê CHP'yî CHP serokê wê vê taliyê daxuyaniyek da di daxuyaniyekî de got em ê aşitî bînin vî welatî û CHP ev ê pirsa Kurd bi şiklekî çareser bike. Piştî wî Dewlet Baxçelî bersîvek dayê got pirsa Kurd tuneyê. Elî Babacan got pirsa Kurd heye. Ji nişka ve Sezayî Temellî derket ortê got pirsa Kurd heye û navnîşan İmralî ye. Rewşenbîr siyasetmedarên Kurda jî piştî wan peyivîn. Yek ji wan Altan Tanê Selahattin Demirtaş serokê HDP'yî piştî wê axaftinê got parlamentoyê û HDP'yî muhatap. Tayyip Erdogan ji nişka ve dîsa derket ku bi şiklekî bawer dikim gotinê wî jî hevû du nagirin. Demê hanê li Diyarbekirê bi şiklekî din peyivî. Lê vê carê sedema şîrîgê xwe yê MHP Erdogan jî got li Tirkiye pirsa Kurd tuneyê me wê meselê çareser kiriye. Lê Aliyê Kurdistanî daxuyanên hatibû dayîn serokê Pakê Rêzdar Mustafa Özçelik got yên xwestek û daxwaziya milletê Kurd derdixînin pêş yên ji Kurdistanê re statû dixwazin ewin muhatap dibe ew muhatap were girtin ji bo muhalefetekî xurt jî dibe terefên Kurd werin cem hev û helwesta xwe diyar bikin. Ji nû ve mirov wexta dişopîne ji nû ve pirsa Kurd û ket rojevê. Cenabê te jî siyasetmedarekî bi tecrübeyî gelek caran tu tarîxa Komara Tirkiyê zanî ew wer bîra te Demirel got ez realîta Kurd nas dikim. Çîlerê got ev pirsa bi modela bask tê çareserkirinin. Özal got federasyon. Yılmaz got rêya Yekîtiya Ewropayê ji Diyarbekirê derbas be. Ahmed Davîdoğlu anka dibe mafê perwerdeyî ji bo Kurda û gavek pêş te diçe ew ê dibêje. Dibe heger Rojavayê Kurdistanê Kurd xwedî statû bin dibe Tirkiye qarişî wan nebe. Welhasil ji nû ve dîsa pirsa Kurd hat rojevê ya jî mafê milletê Kurd yê rewa dîsa ji alî partiyên ku Kurdistanê dagirkirine bi şiklekî dîsa derket pêşberî raya giştî.
gelek gengeşi çedibin. Cenab-ı Tevi ev çava şirove dike. Gelo raydarên devleta Türkiye ya jî partiyên muhalefetê divê meselê de samîmî ne CHP'ye em bibin partiyê dinayê ya jî li gorî Cenab-ı Te muhetap kî ye? Tu çawa şîrove dike vê ew kek Hüseyin? Keko destpêkê de yani ev kevir ji ku de hat li serê Kılıçdaroğlu ket ew hinkî ne diyar e. Yani wexta got ne rojevek kulo hebe ne muhalefetik aha dengdayî berxwedêr gokaribe sîstema dewleta kûr û înkarcî jenosîdal bixe tengasiyê û berdevkê partîkî got esas li ser tinebûna milletê Kurd got hatiye avakirin rabe tişkî aha bêje ê min bixwe tişkî din tîne aqilê me. Ew jî çi ye? Ew jî Kurdê me hinek bi dewletê biyanî re dîplomasî dikin. Hevdîtina çê dikin. Tabî ew hevdîtin em zade temaşe dikin. Ewlo bi Kurd tiş nadibêjin em siyasetmedarê Kurd em ne siyasetmedarine gelkî kûr û profesyonelin got wexta got yek bêje leb em zanibin gotiye leblebî. Ji bo wê yekê xelk dixwînin, xelk zanin bê çi digere, bê çi pîlan û proje çêdibin. Kılıçdaroğlu wexta ge Erdoğan jêr got tu yekî Dêrsimî yê hîn negotibû tu Elewî yê Kılıçdaroğlu re dua got em ji Horasanê hatine. Îja Kılıçdaroğlu rabe roja îro wexta got vêna bêje keko gerek jarê merev lêkolînê li tişkî dî bike. Ev kê? Ev Kılıçdaroğlu xiste vê tengasiyê. Ev Kılıçdaroğlu wexta got bêjim dewleta Kûr, dewleta Kemalîst a dijminê hebûn û tunebûn û nirxê Kurdistanê û Kurd û bi tevahî jî dijminê milletê Kurd. Gerek meriv hebikî vêna dûr û kûr lêkolîn bikî. Min serî de mixwest got ez vê ji kekê xwe bêjim di roja wek îro de mala wê deng kîwî ava got sê heb siyasetmedarê me tamam belkî em hevalê hebin dostê hebin feqet ew na serok partî ne. Ew na misyonê wan cuda ye. Ew na tiştê got bêjin yani cî digire. Min dixwest got vê rojeva dîrokî de di vê gengeşiya ana got Tirkî wilo li hev ketiyê û şaş û faş mayê îro kek Mustafa û Mesûd û heta hinek însanê me rewşenbîrê me got dîroka Kurdistanê ji nêz vezanin û hayê wan ji dîplomasiya got îro tev digere jî hebe got ew derketibanaya ev mijara girîng pîroz bi milletê me Kurda re şîrove bikirinaye. Wan re par vekirbanaye. Tamam em jî em tiştê got em karin bêjin ew mabestê ew daxwaziyê feqet ama yani yek ji yekî bêtir zane hê bêtir bifehm kirin. Hê bêtir xweşik ya dilê wî jê re bêje ya gid serî wî derbas bibe di wêna jê re bide qebûl kirin. Ha ême jî tiştê got ji me tê em vê dibêjin. Kılıçdaroğlu heta do yekî wek Erdoğan wexta ki behsa Kurdî dikir kî me zanibû mesele bê çi ye wê çi bixwerbînî Kılıçdaroğlu ji MHP wê de tir reaksiyon li ber dida. Tawir li ber datanî. Ama îro hîç tiştek di rojeva Tirkî de siqintikî berxwedankî serhildankî gotine Kılıçdaroğlu wexta wêna dibêje Ha kek Hüseyin ez girê bidim. belê belê berdewam bike ez xwazim bertevekim niha anka Kılıçdaroğlu ya jî Davutoğlu ya jî Ali Babacan ferq nake kî na anka li siyaseta Tirkî êdî bi hilbijartinên vê taliyeyê mihellî jî diyar bû Kurd aktorekî serekene.
hemû partiyên sîstemê, partiyên ku berdewamiya dagirkirina Kurdistanê diparêzin her stratejiyek wan hene dixwazin bi raya Kurda iqtidar bin. Li gorî raya giştî û lêkolîna jî anka ev tifaqa millî li pêşê. û ev tiştên ku tê gotin, daxuyaniyên ku tê gotin ya jî gera ku li Kurdistanê tê kirin, cenabê te jî belkî dişopîne, Ahmed Davutoğlu heta Colemêrgê çû hat li Kurdistanê geriya, CHP heyetek şandî li Kurdistanê digere, siyaseta ew siyasetê dikin. Xwestekê wan kare di xwestekê wan de samîmî bin, ne samîmî bin. Gava dim wexta got gelek serok komar, serok wezîrên Tirkî weda dan. Yani behsa got behsa federasyonê kirin, kanîwerî gengeşek kirin gotin, behsa modela basxê kirin, gelek tişt kanin bû. Gelo divir de Kılıçdaroğlu jî anka tiştekî dibêje divê aliyê Kurda divir de xwedî helwest bin. Yani Kurd divê siyasetekî çawa bimeşîn. Gava di cenabê te behsa bernama Denk TV û sê serokên partiya kir. Min jî wê bernamê temaşe kir. Serokên Kurda Rêzdar Mustafa Özçelik, Rêzdar Mesûd Tek, Rêzdar Sertaç Bucak gotin ev hewldanana tişkî baş in, divê Kurd vê ew ê binirxînin, lê wek terefek derkevin ortê. Li vir cenabê te jî rewşenbîrekî siyasetmedarekî Kurd e. Gelo divê Kurd rêkî siyasetekî çawa bimeşîne ku karibe li hemberî dewletê wek carên dina nexape. Yani anka îro CHP bi projê xwe tê lê tu mêze dike gelo CHP karı ve sozye bide ku daxwaziyên Kurda yê lezgînî heye. Ew daxwaziyên lezgînî mesela Ahmed Davutoğlu yek dibêje ku ez dixwazim mahvê perwerda zimanê Kurdî têkim wek heqekî ew ê bidim Kurda, ew gavekî erînî ye. Gelo CHP û partiyê din ew daxwaziyên partiyên Kurdistanî yê Kurda yê lezgînî wexta bigirin bernama xwe wek Kurda jî wek terefekî qebûl bikin, gorî cenabê te ev gavekî baş nene? Eko ez bi hawkîdî lê dimezînim. Ew tiştê goberê min got ev dîplomasî trafiya Kurda got di dinyayê de hebikî wilo tişna Kek Hüseyin biborîne peyva te mifşekir birî, Kek Abdullah dîsekane bikeve tu interneta te qewî ew em Kek Abdullah me girtiye em wî bidin peyvandin. Kek Abdullah dengê min tê te? Dengê min tê te? Berî berî. Kek Abdullah cenabê te ji ekranê ket lê em derbasî mijara dudiya bûn. Boy referandumê gotinê te hebe gotinê xwe bêje lê wexta me tunê em mijara dudiya ji terbêjin. Dîsa jî dikan çend gotina bêje me siyaseta Paragrafekî biçûk bêjîm ji bo referandumê. Belê belê tê bibêje. Ez pirsa din jî bipirsim her du bi hev re tu bipeyve çünkü Kek Hüseyin midawî me ew ê nakeve tu du carê jî ew ê dikeve tu axirtina qedîne ez û Kek Hüseyin em ê sohbeta xwe bikin. Niha bîstekberê me behsa daxuyaniyên partiyên ku di dagirkirina Kurdistanê de xwedî rolin û ew siyaseta yek al, yek devlet, yek millet diparêzin. Lê vê taliyê Kurd bi qîmet bûne, dixwazin dîsa bi şiklekî raya Kurda bigirin. Me û Kek Hüseyin me dest bi sohbetê kir. Me got serokê berê Tirkî jî gelek cara weda dan, wekî Özal, wekî Çîler, wek Mesûd Yilmaz. Vê taliyê me behsa Kılıçdaroğlu, got ez ê aşitiyê bînim. Piştî wî 2
Bahçeli gol Türkiye Pirsa Kürt Tüneyi Sezai Temeli Navnişan İmrali nişanda Eden abşikle kidin Cenab-ı te daxuyaniya ve taliye tuji ez bahar dikim tişte bqasi ku ez tenas dikim dişopin tuji ve pevajoye dişopin Cenab-ı te ve daxuyaniye çava daxuyaniyen partiyen Türkiye çava dişiro vedike Belki ez yek tiştekî ez bibêjim û em ê bersiva pirsa te bêjim çünkü Kak Mesut piştî vê referandumê istifa kir ji makamê xwe istifa kir piştre Nêçîrvan hat piştre Mesrûr Barzanî hat ser wezîfê vê awayî berdewam kirin duka du tişt heye em pîrozbahiya milletê Kurd ji bo vê referandumê gere bikin hem jî binirxînin di nav xwe de melkederekê masî kir kelkederekê masî kir Kak Mesut bawer bike bersiva wî da îstifa xwe da bersiva wî çünkü yani veya karekî gelek bahata evkirinê bahata ser mijarkirinê paşê dest pê bikira wexit zemanê wî wextê wî nebû bi gormî jî bi vî awayî bû gotin Amerîka rast e konjonktürel ewa duruma konjonktürelê jî re müsait nebû ama yek ez ya em ê ew bikin niha jî pirsgirêka Kurd ji mesele ev e pirsgirêka Kurd bawer bike ez war texmîn dikim îjar va pirsakî Kılıçdaroğlu dibêje wek berê nîne wek ji bo wek berê tenê nîne wek ji bo hilbijartina pêşiya me dengê Kurda bigire ji bo wî jî tenê nîne hinek daha ki avya va partiya hanê partiya dewletê dengê dewletê hebûna dewletê dewleta dagirker dewleta Kur dengê wî bi awazekî Kılıçdaroğlu yani Cenab-ı te dibe tu dibe CHP mimarê damezrandina ve komarê o ev gotinên Kılıçdaroğlu işareta devlet ve hişmendiya xwe berê dixwaze bigerîne bu ê wateyê tu dibe na devlet nagorîne devlet lîstokê pê lîstokê nû heye devlet li pê lîstokê nû heye avya rola her kesî divê ew da devlet hatir yek devlet dike partî tê de tune partî nîne mesela Kurd yek devlet dike yani Kılıçdaroğlu tişkîzin dibêje Erdoğan bi vî awayî dibêje Bahçeli bi vî awayî dibêje nîne polîtika wan yekê kirinê wan yekê hedef arman cawan yekê li ser dagirkerîna li ser dagirkeriya Kurdistanê bi îttifaqin bi hev rane ji her yekî rolek wê heye rola Kılıçdaroğlu çû Kurdistana başûr li wê derê dest pê kir ziyaret kirin heyeta CHP çima çû başûr ji bo çi yani ava gelek tiştekî balkêşe dura Tek Abdulaviya serkeftina siyaseta Başûrê Kurdistanê ne ev devletekî ku partiyê ku ev devlet ev partiya wexta biçe Başûrê Kurdistanê biçe partiyê wan biçe serokwezîrê wan serokkomarê wan ziyaret bike ji alî dîplomasiyê ji alî siyaseta Başûrê Kurdistanê ne serkeftine meşruiyetek nade Başûrê Kurdistan dibe berî ez bîvî awayî tenê lê mêze nakim mihaqaq hebûnek heye serkeftinek heye û wana jî ji bo wê hebûnê xwe didin nîşandayîn
Ama heye ez viyanı kar min kar bikim. Levra mesele evteni nine. Dibin da hinek teşte dine yani. Konjonktör me gavadin jebe asker hatiye güvertin. Rojilata navi. Amerika proje koynu ne eşkere ne kiriye. İna hatiye eşkere kirin. Lete zanin o kasa silah çeku o kasa alikari jibo kurda o proje ki bi 10 sala berdewam dike jibo haskirina jibo aşka kurdanine jibo berjevendi xwe rojilata navîna gelek tişt wê bêgurd Abdullah Mikara Amerika ew tiştana em ê binirxînin lê daxuyaniyên partiyên siyasî yê Tirkî yê Türk cenabê te wê ew ê çawa şîrovet dikin. Mesela devleta Türkiye siyasetmede avîna dengî devleta Türkiye biborîne niha cenabê te siyasetmedarekî bi tecrübeyî bi sala ez bi te siyaset kirîm HDP damezran tu bi tecrübeyî gelo niha anka Davutoğlu wexta bêje ku ez dixwazim mahfê perwerda zimanê zikmakî bidim qebûlkirin ya gavekî erînî nine ya dudiya eger siyasetmedarekî wekî Davutoğlu bibêje ez divê Tirkiye rêzê li Rojavayê Kurdistanê bigire gel îrada xwe li wir ew bike hikûmetek ya jî rêvebiriyek hebe divê em hurmetê nîşanî wan bidin. Pirsa Kurdê dî bûyî pirsa rojhilata navîn û di meselê de Kurd jî bi Kurdê xwe li hev werin divê ew bike. Viya pêşketinek nene ya jî Ali Babacan dibê çima panzer diçe ciyê Kurda li ciyê panzer diçe pirsa Kurd heye çima panzer diçe ciyê wan li vî welatî pirsa Kurd heye ya jî CHP dibê ez ê aşitiyê bînim niha divir de divê cenabê te gava tiştekî xweş got bawer dikim ew wer bîra te wê çaxê em bi hev re di HDP de bûn Tansu Çîler got di teyarê de got ez ê modela Basxê bînim lê ji modela Basxê daket gav şûn de avêt evana kanin tiştekî bir lê gava te tiştekî pir xweş got te got xapandin e gelo ev gotinana tiştê baş in lê em bi a te bikin bê xapandin e ji bo ku Kurd neyê xapandin siyasetekî çawa bimeşînin ya jî Kurd çi bikin ku nexapin Yeko tiştekî erînî tiştekî pakış pak gotinekî baş li kê derê werê kirin em jê re amade ne ji gotinê baş re amade ne em ji siyasetê re amade ne em ji polîtîkayê re amade ne em ji her derîkî re amade ne kîjan derî ve dike bira bike feq nake ji me re ji bo pirs gotî navê pirskirêk navê xwendina zaroka zimanê dayîkê navê wî çi gotî kîjan partî gotî sersera serçava em nabêjin wana ji me re nabe na tişkî nîne yani em dibêjin li ser viya were niqaşkirin lê îro pirskirêka Kurd muhatap kî ye mesele ji xwe ev e niha pirskirêka Kurd û pirskirêka Kurdistanê tiştekî cuda cuda pirskirêka Kurd pirskirêkekî Tirkiyeyê pirskirêkekî war heye rast e li Anadoluya navîn İstanbulê li Enqerê li İzmirê û mayînda Kurd dijîn ava jiyan berdewam e û Kurdekî li wir dijîn pirskirêka wan hene pirskirêka Kurdistanê heye Kurdistana tî ragirkirin gerek ji binê vê esaretê xilas be o pirskirêkê tutiye pirskirêka Tirkiyeyê ya sêyemîn e waya pirskirêka sêyemîn e pirskirêka Tirkiyeyê pirskirêka demokrasiyê ye pirskirêka demokrasiyê ne pirskirêka Kurda ne pirskirêka Kurda pirskirêka tevayê pirskirêka dünyayê li ser Tirka gere werê xwestin werê ajotin ez bi vê wa yaw dikim
لورا دبین پرسکریکا کرد و کردا دکن اوا پرسکریک sorun yani Kürt sorunu, Kürt prskrek, Kürt bir avay problem. Ama bir avay denirkinin canlar. Jar bakşeli denge kadar kız got, Duru Erdoğan got. Ekibe perseversion jiboye prskreka Kürt nebinin hin Washington'e Nikiwan le Moskova'ya. Nikiwan le Moskova'ya yakli İran'e. Yani derde ve çi, deva ve çi. Henci Kurdu Kurdistan tu derde kitini. Tu derde kitini. Ser bir hatiye avakını bir avayji ve biçe ve pek biçin. Ve pek biçin. Çıkka evdikin beraberken elbijartını yabancı çünkü nay inkar kırni. Nay tüne kırni. Nay kılas kırni. Davya işitini. Em bir avaydı binin. Gerek ava perskreka avaki perskreka Kürt were kabul kirne muhatap jî HDP nîne. Gerek baş Dek Abdullah gavadı Cenab-ı Tenel verbû me daxuyaniya partiyan xwe hinkes got sezayî tembelî got İmraliye hinkes siyasetmedarên HDP gotin meclise û HDP'ye rewşenbîr gotin meclise lê divê meselê de Serokê Pakê Rêzdar Mustafa Özçelik got muhetabên vê pirsê yên ku ji Kurda re statû dixwazin. Kî ji bo Kurda statû bixwaze, kî mehfê milletê Kurd nas bike, kî rêzê jêr bigire ew temsîldarin lê ji bo wê jî divê Kurd wek teref xwe bi rêxistin bikin, partiyên Kurda wek teref xwe bi rêxistin bikin, dezgehên sivîl bibin teref û karibin bi wan re rûnin. Yani teref yê ji Kurda re statû dixwazin. Ew terefin, ew muhetabin. Lê tiştekî din heye, gava de Cenab-ı te tiştekî baş got, te got pirsa Kurd asê xwe de ew jî bi problem ew pirsa Kurd nene. Yani mehfê milletê Kurd heye û Kurd doz û tekoşîna azadiya xwe dike. Lê Kurdên Tirkî jî hene. Lê ev Kurd ev tişta bi şiklekî me jî eleqedar dike. Hilbijartin tê hatine anka dîsa dixwazin me bixapin. Ji bo Kurd nexapin. Ew pêşniyara ku Rêzdar Mustafa Özçelik aniye divê Kurd terefek bin. Di çend xala de werin cem hev. Mesela mehfê zimanê zikmakî, mesela xwe bi rêxistin kirine, mesela ji girtiyên siyasî re ev derxistine di gelek waran de Kurd wexta bi daxwaziyê xwe yek dengî biçin bi ev partiyana re dixwaze tifaka millî bi, dixwaze tifaka cumhur bi. Eger ji wan kî ev daxwaziyê me qebûl bikin û wê di magzagonê de danezana xwe ya hilbijartina de diyar bikin, em çima bi wan re rûnanin? Em çima bi wan re? Lê wek berê biran nefikirin ku her carê hilbijartin tê weda didin, hilbijartin xelas dibe her tişt ji bîr dikin, dîsa pêvajoyek tund û tûjî dest pê dike. Li vir erkekî nakeve ser milê siyasetmedarên Kurda, divê Kurd xwe bi rêxistin bike û pêşniyara kek bi sefa Cenab-ı te çawa dinirxîne? Çünkü yani ev gavekî lê berî wî gava giring Kongra Millî gerebata çêkirin. Merû yani muhatap esas muhatabê mafê Kurda û muhatabê ji bo Kurdistanê gav avetin Kongra Millî ye. Kongra Millî çê dibe çê nabe. Ew tişkî dinê. Ez nikarim li ser vîya zêde biskirim çünkü ew ya derî me. Yani pirsgirêkekî pir mühîm e Kurdistanî heya niha negihîştine vî merhela hanê.
yani mıkabın ne güçtüğüne bir merhaba. كيك عبد الله هلا كيك حسين قداري بكن تبي وايد كيك حسين تشد بي ازيفا غير ماليت كيك حسين جناب كيك عبد الله قداري كر كيك عبد الله بحثا قوغرا ملي دك وقوغرا ملي باور دكم او مجاركي كوب امسر فرتر ببيفن لي اف داخويانين بارتيين سياسية تركي دوی نقطه ده جناب تجبو شیروه کک عبدالله و او تشتا چه دبیجه؟ که کومه جه مثلا قلجدار رو ده دست فی بکن yani وکه بگو دعولی ده yani پیشی قلجدار غلو yani ev روجف گو وجه هست yani بسلوانه کی yani گنگشی کی وساکتیه نابا ولید هیلا ما هیلا کردا herkes لگور ویش خور دخوینه و لیکولین دکه لهیلا ترکا کسی گو حتانی نها جیر اری گوتیه تنه جبوه که yani ام دبین دیروگا خو حیانی آنا چه جارا گو کرد دا آخا خود گوبوی فاکتور کی گو لدنیای همبر کیش خورد چکریه ترکا بهاو کی فن و فوت او پروژوان پروگراموان خراب کریه yani yabaya kılıçdar oğlu و ev ne bari Kılıçdaroğlu'ya yani ana ev bar ne bari Kılıçdaroğlu'ya yani Kılıçdaroğlu em ki bahvar dikin goye karı ve felsefa devleta Türk bu hazini yani ev yek adın karı milleti Kürt binasnamavi binav bike Kılıçdaroğlu dikare خوندوان ناوی چیه ترکی eğitim öğretim perverde و yani kare ve psikolojik hündürü xoda çare ser bike وقتا که مثلا ایرو یکی وقت رجب طیب اردوغان وقتا گانا درکتا گوی جدلوا قلجدار وقتا بگوتایا والله دوما مثلا آنی بو حتانی فی قواناغی سدم نچه بون بی ایرادا مجبو بی ایرادا هنکی دی جبو دنابا دسته مده فلشی از دخوازم جنوبه وی ماسیا خواه بقل خواه پار و بکم و جنوبه وی مسئله شیرو بکم او چا مره هنگی به گرینگیر سر بسکن یا مه بگوتا وی ظلامی راسته هنه تشنه گوته بون و نواله پیوان ده فلشی خرابو کی سر سبب حیانا این هم نزان او دوی قلوپان دیه او دوی قلوپان دیه لبلی وقتا گوتش من پرسه ازانم کی قلوپان دیه جبرویه که yani mesele ne mesele Kılıçdaroğlu'ya ana iyi polis kötü polis hun katına karakola yekle merot khayedin etme ya otuş bu çilli kardeşim tesbih bir şeyine mahkeme suçu içi ve mahkeme cezayı bilgi İro Davutoğlu bu iyi polis yani vatıştana gerek meref habki ulo kur dur lebmezini yani az محترمين yani ev herke amre mebuye 6 hafte sal 40 سالم في عران دنه فقط راسته يعني مثلا امبيجن بلكي هنا بده حزاره سياسه مدار وروشنبير ودلخواز اللي بلي دنافا في ده حزاري ده تنكار السط حبه جو كارب في مساله لسر ماسه بدولته بياني رب دولته داگر كر في مساله شروع بك دي مساله نافا روكا ودا بگره وتمثيل حقي وبك اما زين سالفه ابتشلو بين ساله ادفي عرنا از كتم از رابو مشركر يعني
çi wezîfa hate ber min qet çavê xwe jêr neşkan. Ya ne yani ne gabînetê, ne gunehê, ne eybek mezin ji mir re gu hetanan ha di rojnamekî Kurdî de qozîkî min tune gotê di çar nivî çi binivîsim. Em Kurd di vî rewşî de ne. Ez ê kin bibirim werim ter cika Kek Mustafa rast gotiye. Kek Mustafa rast gotiye lêbelê li ba dilê me hinkî kêm gotiye. Kek Mustafa gerek xetê xwe serrast bike û gucarna gotinê. Dibe em dewletê jî dixwazin gerek Kek Mustafa heta gobêje pêşî ji wê dest pê bike. Kengî got ez bûm hêz, ez bûm faktör, ez bûm quwet, dewletê biyanî aştîxwaz got ketin naberoka me hatin ser masê û bûn şahid û şûdê me wê çaxê merev kare bê li ser noxtenê dijî bisekine. Ama ya ewil em Kurdin van dewleta me ji me stendiye. Van nasnama me ji me stendiye. Yani ana ez ji Kılıçdaroğlu bêjim ka nasnama me. Yani wexta got dewleta min wê de sekinî bi ez jêr bêjim nasname yani ji min re nekê masîkiye. Em ê esas xetê xwe yê millî, xetê xwe yê esasî rast deynin. Tişta got Abdullah got Ew got navê wê çi ye? Çi millî, Kongra Millî. Yani Kongra Millî îro nizam yani bingaha wê heye tinê nizanim. Fakat ama ew sê biraderê gotu derketimun ser televizyonê wan jî weke me em mesele şîrove kirin ew ê dikaribin konferanskî di nava xwe de deynin. Ew ê karibin konferanskî çêkin. Ew ê karibin civînê esasî li hember vê reaksiyona Kılıçdaroğlu çê bikin. Mesela wan goş televizyonê derket û pê ve gerekî jî bi raya Kurdayê giştî jî wiha dinyawî jî ya vî îşî ciddî parve bikin. Bi xetê qalin xwestekê xwe îlanî hemû kesî bikin. Kılıçdaroğlu ez ê girêdim Kılıçdaroğlu ji bo çi HDP binav dike. Sedema wê çi ye ku HDP binav dike? HDP jê re dibêje ve Türkiye wî me ez Kemalîstim ez Cumhuriyetçî me. û divê mesela Kurdî ji bo min ne piskirêke min Kurdistana vêtiye çopê heta di daxuyanî ke Abdullah Öcalan di wexta li ser mesela ziman sekinî di wê çözüm sürecî de got biz ana dîl öğretimî de got öteleyebiliriz. Got em jî karin rawestînin bavê jin 100 sal kîdî. Wexta me pirindik ma gelek yani wexta got micarekî dûr û dirêj wer ser yani dûr û dirêj ya wexta got em tiştê got em dixwazin bêjin tiştê got dilê me de got em hemî milletê xwe re dernexin ser dika siyaseta Kurdî jî viyajî di bernamakî ew nava wextê me sînor kirî em kanim carekî din bernamak ez ê tarî gotin kî tenê bêjim. CHP dikaribin je dewleta Türk û Kurd karî vê xetê bikişînî. Karî vê nav bikî. Beşter tişkî bê yani CHP yek ji stûna parastina siyaseta dagirkeriyê ye. Em ji CHP nikanin tiştekî wer bixwazin û Davutoğlu îro derketiye tişkî dibêje navê wî çi Babacan tişkî dibêje. Yani evvela sır ji bo mesela Kurdî şolî bikin. Baş Kek Davutoğlu do başbakan bû. Kek Hüseyin Babacan do Dışişleri Bakanı bû, Ekonomî Bakanı bû. Rokê tenê levzik Kek Hüseyin em nehaqîl Kek Abdullah jî dikin bira ew jî fikrê xwe bêje me jî tune Kek Abdullah wexta me pirindik ên heft xalê me heyî vay em di xala dudiya de ji kerema xwe
دیتنê xwe bi awayekî kin û Pirsgirêka Kurd bêjin ew ê baş. Gotinê xwe vê mijarê talî bêje em derbasî mijara ez bi du cümle ez biqedînim. Pirsgirêka Kurd sezayê temelî got bira İmralî yani ciyê pirsgirêka ku muhatap İmralî ye. Bêjî got na muhatap meclis e, muhatap emin. Her du jî nerastin. Her du jî nerastin. Yekî dibe İmralî hakikaten irada destê wan da tune ji bo we yekê dibe. Yani iradeyekî wanê cüzî iradekî ji gel girtibin eger xwedî lê derketana wê awayî hewaleyê İmraliyê nedikirin. Sezayê temelî eviya pir ji ber xwe nabêje. Fikrû ramanê wî ji kê derê tê em baş ez tu em baş dizanim. Em di nav da bûne berê vê partiyê. Sezayê temelî ji bo wê yekê dibêje İmralî. Li lewra HDP gelo. Êkî li ser asarê Kemalizmê partiyekî hatiye avakirinê li serî da vatanın ve milletin bütünlüğü o Mustafa Kemal ilkelerine ve inkılaplarına son xwarî çiğ ve deri kîjan mafî xwe em ê emanetî bikin. Jê çi bixwazin? Tişkî we jî ne mümkün e. Başê başê mala te ava em derbasî xala xwe ya sisiya ji hevalên re jî rica dikim birabîne cenabê we jî zane yekîtiya netewa civînek çêkir û hemû serok dewletên dunyayê çûn wir serok komarê Tirkiyê jî çû wir wexta çû wir bi hêvî û daxwazên pir mezin çû wir lê mixabin serokê Amerîka Joe Biden bi Erdogan re hevdîtinek pêk nanî û ev yeka serokkomarê Tirkî gelek xemgîn kir. Kek Husên tu vê meselê çawa şîrove dike? Gelo çima Joe Biden bi Erdogan re hevdîtin pêk nanî û Erdogan di vegera xwe de di cî de hîn li wir bû û em ê mesela ez çar sit partiya Dudiya bi Rûsyayê re ji nû ve bipeyivin Erdogan ji vê ew ê gelek aciz bû. Tu vê yekê çawa şîrove dike? Yani zana ez karim çend gotinê gulover bêjim ama yani evna li ba me tişkî wek nû jî xuya dike hinkî. Carek dijî wexta got Erdogan çû Rusya, Putin jî ew li ser niga sekinan bi heyeta xwe belkî çi qasî heya bi Ereba re hevdîtin xilas kir û pê bi rabûbanê kiriye anî. Yani ew jî di nava wan de nîkokîne hene. Biden çi tiş heyana ji Erdogan xwestiye Erdogan tiştik bi ew wî nekiriye. Ew mesela go wej nedaye û hevdîtin pêr çê nekiriye jî yani ez bi xwe nikarim tu tişkî jê derxim bêjim wala para min jî tê heye. Yani ez bêjim ya ji bo mesela Sûriye ya işte astengiya li Sûrî jêr derdixe ya efendim işte tiştê got dibêjim ya wî nake yani mi tu Biden got tiştik li ser mesela Rojava li ser mesela Kurdî veya li ser mesela Sûrî got ji Erdogan re bi zemankî vekirî gotiye gerek tu aha bike na. Sadece ew çarsı da bê çi ye? Ew wê dibêje û ew jî dibêje dibe me aniye ew înşa kiriye û
وز دوی واری ده گاوه شون نابه گلو اما ایرو گلو کک حسین جناب ته هلبجارتنین امریکا شوپان بریوی و دمه هپیوینک به جو بایدن را کربون و اف چاپمنیه جی اف مسئلات پیواندن جو بایدن لور جبوی اقتدار اردوغان گوتنه گو ایدی دوی اقتدارن به وی شکلی با آوائه کی دموکراتیک سر حکم هره و دوی مرو پشگریا محالفتا لور بکه گلو اردوغان روشکی خراب دیه اویکا با آوائه کی نای شیرو بکرن یعنی جو بایدن الوسافت واسطه يعني اف تشتي تقول سري خوي واي لسوري جي دشتري باقاني لهمبر اردوغان سري هلدايا قوتي اگر تو عسكري خوش بده بكشين اره او مجارکی دنه می سوری ویا بپیون دویم اري يعني هنا بفيف جريداي مثلا او يكي ناف دولتي يقلو يدري قوتيه هبونا تركيا الويده بتشتاي خو استنگيه گلكي مزن لعفرينه سري كانيه و دردوره حميه تشتكه يعني وقتا قطفانات هنا كيلغا هفدو بايدن جي ملكار بونا فكري بدي الان میزکن که عبدالله چاواشی رو بد که عبدالله جناب تا اف زیارت سرو کمار ترکی یه امریکای و اوه چاواشی رو بد که اکو جه تنه سرکومار ترکیه بو دبی خواه گود اویا جبو ترکیه هزیمت که هزیمته yani اویا حقیقتا اوه کی پر مزنه جبوی ترکیه yani سر دیپلوماسی تنیجی نامینه ور خویا دیگه بهنه گاوه دنجی وی تمام بکن وی او بکن جبوی که اولدا Türk خنج Amerika ve Çin'a hani da bütün aktöreki peşveçi ra ne bu ne runen işte becari. Tu prskrege dünya mühim yani Türkiye mühim bir kesi ra şirove ne kırne ra ne bu ne rannemiş. Jiboy ve ki ve hezimet çüne ve hezimet hatını yani bana nezera evda diplomasiye de neye kabul kırmıyor. Neye okur. Amerika pıskereki mezun Türkiye'de dibine. Pıskereki Türkiye pıskereki mezun da wenda buye u خلاص biye. Ya اول بحر سپیدا پرسکریگی مهمه جبو بحر سپی ana vatan bejiye mavi anayatan ana vatan ve nüder kısmı ve hakimiyete bahra spi o hükme Türkiye lüvederi lehember Amerika lehember leşkeri Avrupa'yı ve bir meşe duhazın diye bakın eki kabul büketene. Ya dünya mesela Libya'yı ve avaki serras bir ehin klas ne bir pırskerek ki pırmezine pırmeyme. Kıbrıs her diçe Kurdebe fesadiya İngiliz'a tera tutuşkinake belal sereka vekirine İngilizcini karın jive evi derkebe. Ya sisiye Ege Naveravanu Yunan ittifak avanu NATO'yu da yani devletteki NATO'yu le Balkan'a probleme le Bahra Reş probleme le Suriye probleme le Irak'e probleme le Balkan'a probleme le Kafkas'a probleme devletteki probleme abi devlete problem vak çeku silah
tê ewkirinê tê cezakirinê cezayê wî bivê ew divê em êdî nadin we em êdî nikarin bidin we çünkü ew wan derketî olê kes nikare wê hesabî bibe yani wana xwe spartine Rûsa S-4 xilafê hebûna NATO'ya ye nikarin jî binî derkevin eki S-4 Kürt gere ji NATO'yê derkeve yani gere ji NATO'yê derkeve tu çare wî tune ya Alnebiye li holê maye ew qasa pirsgirêka da di nava ew qasa pirsgirêka da dîplomasî pêk nayê li ser çi li hev werin li ser çi li hev werin nebelî ye wana tabii di ewa warê ekonomî de çi hatî serê Tirka belî ye her roj dolar tê çi halî Yani ew kek Abdulhamê werin wê mijarê çi halî ew jî macî ya li ser vîya îttifaqekî nû îttifaqekî dîplomasîkî paqij çê nabe ne mümkün e yani tu tiştekî neyiştine kek Abdullah mirov kare bêje siyaseta Joe Biden jiya Trump cuda ye Trump gelek rast e tolerans lemberî niha destpêkê min got îro la Almanya hilbijartin hebû ihtimalekî mezin ew ê koalîsyona Partiya Sosyal Demokrat û yê keska pêk bê hetanî Angela Merkel jî çavê xwe li gelek siyaseta Tirkiyê digirt ya siyaseta êrişkar digirt lê şîrovekerên siyasî dibêjin ev koalîsyona were ew kare ew jî zextê li ser Tirkiyê deynin mirov kare bêje Amerîka û Ewropî ew ê di rojên pêş me de doraliya siyaseta Tirkiyeyê êrişkar bigirin û bi şiklekî wê dîzayn bikin ya jî Tirkiye wê bi şiklekî biçe hemêza Rûsya ew ê hîn xerabtir be mirov kare we şîrove bike ego Rusya nikare bihebîne yani Rusya kuvvet û kudreta wan tune Tirkiye di hemêza xwe da bihebîne Rusya pirsgirêkê wî ji ser serê wî avitiye yani ketî hundir nikare bi xwe derkeve di ewekî di tengasîkî de yani bi vê tengasiyê nikare Tirka xilas bike nikare ji wan re alîkarî jî bike S-400 da îro hinek dolar jê girtin sibe hinek tiştê dinê bidin û hinek tiştê dinê jê bigrin yani ewa leşkerî xilas nabe tu ji rûtbê subaya bigire heyanî tipinga destê wan ê NATO'ye aîdî NATO'ye yani tu dibînî her rot tiştekî derdixin me filan tişt çêkirî nizam çi vana pir tiştê ew ninin mana reklam kek Abdullah divê wê meselê de em yan zelal bin Tirkiye müttefikekî NATO'ye û ji bo Amerîka jî wek welat pir muhîm e ev operasyona ya jî ev proja ne tenê ji bo Tirkiye ew ji bo vê îxtidarê vê hikûmetê dixwazin vê hikûmetê vê îxtidarê bi şiklekî dîzayn bikin ya jî çûyîna wî nêzîktir bikin ew stratejiyek e hevalê re jî rica bikim bira her mijarekî mijarên me pirin çar mijarê me û wexta me pir hindik mayî kek Abdullah eger gotinekî wê di vê mijarê de tune em biçin xala xwe ya yani gotinê me ev e yani Türkiye îro endamê NATO'ye rast e endamê NATO'ye lê îdî jê ew ê derketiye yani endamekî biçe awayî herkes biçe awayî lê meze dike li holê ye dünya dixwaze jê xilas be ji hinek tişta xilas be lêva hîna di ew de rolantiyê de ye hîna gelek tişt hene gelek war hene wê lê daynin vekerem kêkir kek Hüseyin gotinek te divê meselê tune em derbasî mijara xwe din dibin û
رجال مجوه وقت ما پر هندك مجاري وري هر یک پرکن شیروه خواه بکن دو وقت خود برنامه خواه خلاص بکن گوتنه تا هیچ دوی مجاره دک یکو گوتنه می کک عبدالله آنین زمان yani dünya em güç zanın go Türkiye jehela aburi de kati xatar ki gel ki mezin o de Suri jide ve befatası o ma got navi çubu Faysal Miqtat derve evi gotiye bera derkeve ev berpirse navi çi navnetevi yegirtiye navnetevi evi gotiye li İdlib'e o nizam ki de şer rob çeteye Türkiye re gurd be ortam gelik ne hoş be yani vant şana vata o gib hevre tenin zaman illa mana ki khoye illa benge ki khoye yani em gizanın go durma Erdoğan ne durumu gelik hoşke fakat mıkabın yani iyice Erdoğan'a rakip devsavi بله او پر میکنه باشه او باشه mesela girin dıvır daye em Kesin. gerek server ravastın ha باشه esas şey var اول باشه گلک صابن ام در باسی مجارا خویا دن بن مجارا میا دن وقفا محو مروان راپورک دمیهانه وشان دوی راپوره ده ناو 6 ماهان ده 1098 کس سات دست سرکرین و 33 کس جهاتن گرتن لتركي روشا محفي مروفان جلك خرابة جلك روجنامه‌وان لهندرن سياسات مدار لهندرن إرشي خبيشاندانا دكن جناب ve çava şirovet kek Hüseyin Şted em dîsa dest pê bikin. Keko ez ê berovacî bikim rewşa Türkî mesela merova ji ya do gellik çêtir e. Îro ji 10 sal berê çêtir e 10 sal berê ji 20 sal berê çêtir e. Îro wexta got tu karî vay min birû almala xwe rûniştî behsa Kurdî dikim Kurdistanî dikim odbeme dewlet ki ser bi xwe dixwazim mesela mey mafê mirovay a gelkî girîng go plan û proje li serê me çê dibin yani gerek em li ser war rawestin godar bikin go li Tirkiye îro xebatkarê Kurd mecbûrî go herin devê deriyê wan bi parsekî bi ziktêrî ji wan re xebatkî koletî bikin û bi wê jî nêne ser herê wa jî nedine wan û bi ser de jî bê hûn Kurdin û li wa bixin em ê vê jî berovacî cardin şîrove bikin ev jî îro ji 10 sal berê pîstir e ji bo çi 10 sal berê golikî der welatê Tirkî yekî Tirk ya perekî yekî Kurd nedaye ya jî tehdeyîkî lê bikira Kurdik li ku de bûnaya diçû alîkariya wî li wir serê xwe jî dişkand milê xwe jî dişkand feqet li xwe dibû xwedî jî mixabin car dimixabin cerga got HDP û PKK ev mesela Tirkiyewî go teslîmiyetek mezin anîye ser serê Kurda go ew ji wan re dibe ez Tirkim û ew jî wî qebûl nake Kek Hüseyin ele mêzekin kek Abdullah çebe kek Abdullah vallahi kekemin divî warî de divî warî da dert kirane gelek kirane çünkü devlet Türk divî warî da ez bixwe gelek eşandime îro 2 sal û 2 meh ceza danemi dosyamı Diyarbakır'daydı. Ceza deneci
و از چون emniyetê min dixwazin îfade savcı dixwaze îfade bigire sedema wî pirtûka hanê. Türkiye'de Kürt olmak Divê benim gelime nabêrê de Kek Abdullah em te pîroz dikin te xebatekî hêja kiriye beri gelime beri xwendevana savcıya xwendiye savcıya ve pirtûka xwendiye û cezayê jî jê birîne hîn insanê me nexwendiye. Ez dixwazim cezakî jê ew bibirin li me ser serê min ser çavê min. Yani falan tiştî de xeletiye kêmasiye hebe bêjin. Ez pir kêfxweş dibim pirtûkekî siyasî ye bi vî awaya hatî nivîsandinê lê dawa vekirine ez ê sibe bi xêr li wê derê bim. Ewa savcî Teverojana pir dî Kek Abdullah di tarîxa te de te gelek cara tu ketî derketî zulm tadedî ev ê jî derbas. rast e. Yekê ji bo gelî me ez ji gelî xwe re fatura naxwazim. Yani muha kirî bedel falan tiştê habirane aqlê kesî. Yalnız eviya berî gelî me savcıya xwendiye ew hinkî ji min re balkêş tê. Ez vî dibînim. Em wê derbas bibin. Ew jî ji te tirsin ji fikir de tirsin ji Kurda de tirsin ji bo wî ewlî ew dixwînin. Fikrê te bela be. Eger ew qasa ji min tirsin ji vî salê şûnatir yani Ne şexsê te yani şexsê te wek ew e lê ji Kurda de tirsin ji fikir de tirsin ji nivîsê de tirsin ji berhemê de tirsin. Rast ew rast e. Baş Kek Abdullah. Wexwe mafê mirovan ewa xwe amade kirî û ê mayîn jî ji xwe berdewam in her ro li hember weroyê dibêjin zam filan kesê gotî dewlet qatil e li bo wî ceza xwariye. Ya ava evî li qarşî ew ê Galatasaray Lisesî her cuma royê septê kom dibin kanê zarokê min dewlet pira bînin hatî qetilkirin li filan cîra li helîkopter hatiye avêtin li filan cîdan zam çawa bî em navê wî lêkin ha navê wî Sedat Peker lê kiriye min lê nekiriye Sedat Peker lê kiriye navê wî çi ye Sedat Peker dibe ez di nava vî rejiyê de di nava vî nebaşiyê de ew qasa jiyana min çêbû me digot dîn, îman, vatan, Qur'an, namûs wana gi palavran e piştik laf in ya bi rastî di binê vî dîn, îman, vatan, Qur'an ezan da me esrar, eroîn tiştê mayîn difrotin dewlet bi viya meşxûl e Mehmet Agar bi viya meşxûl e failî meçhûl bi viya meşxûl e Kürtî İş Adamları Listesi doğbû îro tişkîderê bi viya meşxûl e İnsan Hakları Vakfı veya lîsta çêdike lê pêk nayê dünya jî ji me re ker e heyanî kengî em bizan. Baş Kek Abdullah gerek sağ be mijara me adin li Tirkiye ev demên vê taliyê nîrxên dolar bilind bû û wexta dolar bilind dibe bandorekî pir mezin li ser lîrayên Tirkiye jî dike bêguman li vir de zarara herî mezin ev qayrana aborî de gel dibîne rewş li Tirkiye rewşa aborî gelek xerab e Kek Abdullah cenabê te li İzmîrê dimîne tu Kurdistanî ye Kurd e lê tu anka li İzmîrê dimîne Kek Husên li Kurdistanê dimîne gelo ev qayrana aborî û bilindbûyîna
نرخên dolara û tesîra wî ser gel ser millet çawa ye bi awayekî Kurd hûn kanibin şîrove bikin kek Ebdullah te gudarî. Peki ez ji maaşê xwe dizanim ez emeklî me teqawudum min 2 sal berê ez bêjim ya 3 sal berê em bêjin 400 dolar eger mebistan da maaşê me dikir 400 dolar. İro nîvî wî. İro nîvî. Yan jî sêsî de. Yani sêsî pencen ne? Üstü pence sêsî de. Vî away. Yani bi rewşa lîrayê Tirk û dolar weça tê hesibandin bi sala ji xwe reqem derdikeve wekî. Zêr biçiyê li dunyayê îro hatî çi merhelê. Tiştê mayîn bi vî awayî. Tu diçî bazarê, bazara wan par me bi dudiya bi sisiya meyve dikirî, sebze dikirî. Îsa sebze bî 5-6 meyve 20 25 ji 15 kemtir meyve tune. Yani li İzmirê meyve aha tu dikarî bixwî bi vî away ji 20 ji 15 kemtir tune yani. Hatî vê evê em aha lê mêze dikin yani ekî ketkarê vê evê sebze meyve tînin bazara difrojin tu karekî wan tune üreticiyê em bêjin tu karekî wan tune ketkar mexdûrin rewşa aborî gelek ber bi xirabiyê diçe û serrast jî nabe bi vî awayî. Her diçe ew e 5 evê wan hene 5 şirketê wan ê serêkez şirketê mezin hene bi îhala bi milyar dolara servetê wan hene vî awayî kar dikin. Mezekin kek Abdullah hele mezekin li Kurdistanê rewş çawayî dolar çi bandorê danî ser gel kek Hüseyin çawa şîrove dike. Ke malaz mesela aborî ez gelkî nel ser rawestiya me nel ser xebata me heye û ne tu carî jî mişxwarinekî ya sede me gelek girîng goz pê serê xwe jî bêşînim. Ji bo wê yekê yani em mesela dolar Ha kek Hüseyin kek Abdullah mîna kek ji xwe da got ez teqawutim berê me çav ez jî bêm ser wê meselê. Yani ez jî weke wî teqawutim yani maaşêm wexta got yek û heysid bû sona taliya mehê mesela ji mir asgariyê me dihat yek û 65 yek û 700 eger sedek 150 ji ber dima me kêfa me jê re dihat. Îja ana meselen maaşêm bûye 2600 asgariya qerta min 4 û nizam çi tê. Yani ez duî warî de ama sedemê wê çi ye çilo tê ji bo çi tê mesela dolar ez bi tişkî dî vegirê didim. Berî niha bi salek nebûye herhalde ama nêzî wî tiştî wesewata nû ev S4 derketin wê bê bîra we car diçû li sînorê niha filan edilî xelkê got çû wê here 10 û 15 ka dibînî de li ku ev dû dîtin û de dakete heya 700. Îje îro çend roje cardin ahat navan de hinkî nîkokînê gojmev nexuyane derketine ji hefta wa car diçû nêzî îro 8 û 8 û 7 û tiştek bû. Yani ew jî mi lê nerî ji bo gozîro fêna were parve bikim. Û milletê me milletkî Müslüman e. Yani goçit wexta ku tiştê aha dibe ew sedemê naxin hinkî gol wan wilo kirine. Yani dibe
رزقê me ev e û Xwedê ev kiriye para me û pê razî ye yanî tu reaksiyonê got hember derkeve tune li herema me ez ê vê jî pêv girê bidim mesela elektrîkê û tedaşê meselekî Kek Hüseyin 10 dakika me maye em ê erê ez ê vena girê bidim ji bo ku yani ji gundî reketiye pêşiya mesela millî mixabin ji xeynî çend endamê siyasetê Kurdî got xwe bi Kurdistanî pênaz didin ji xeynî wa pêve ev siyaseta Tirkewî got li vir serdestê û ew gundiyê got ketiye vê xeterê got dengê xwe dide wî jî rokî tenê nehatiye derd û ehwalê wî nepirsiye. Baş Kek Hüseyin. Îja mesela aborî li ser me wê çi tangasî çêbike weya wê yani em û aborî hevkî Baş ne hevir aştî xwazin. Mijara me ya din hûn jî zanin êrişên malbatên Kurd yekûn wek ketkar xebatkar diçin bajarên Tirka didome. Pê heftê jî malbatek li Düzceyê li Axça Qocayê dîsa rastî êrişek hat. Gelo çi ev Kek Abdullah yani cenabê te vê yekê kari şîrove bike. Dîsa dixwazin senaryoyekî biafirînin hilbijartin tê ya jî dixwazin çi bike millet vê şiklekî amadeyî hin tişta dikin. Ji kerema xwe bi 2 dakika tukane vêya bike lewra mijar. Ava birinekî pir kur e bi deqa naîzakirine çünkü ava birinekî sosyokültürel sosyopsikolojik çêkirina hebûna milletê Tirk bandora xwe li ser Kurda bi çawa dajo ava mijara ev e kî ji me re dibêje devlet cuda gel cuda gel evhaye na gel xirab bîye gel pûç bîye gel ji dest çûye gelê me jî ji dest çûye gelê Tirk zêdetir ji dest çûye xen ji êrişê xen ji zulmkariyê xen ji zalimiyê tu tiştekî jî nizane ji wî şînatir û ya îro di şeklê İslamiyetê de di şeklê hinek îdeolojiyê din de wî ew ê ji xwe re heq didin şandayî heq didin dîtin ji bo yekê yani gelek kure eger em li ser biskirin gerek mijarekî nû. Baş Kek Abdullah. Kek Hüseyin vê mijarê tu jî hema 2 dakika fikrê xwe bêje. Sebeba êrişa malbatên Kurd ji bayayê ji Mêrdînê hemşeriyê te ne li Axça Qocayê rastî sebeba vê êrişê mij Kek Abdullah jî got gelo ev îxtidara ev hikûmeta dixwaze tiştekî nû biafirîne ya sebeb çi ye? Yani ana em nizanin wê tiştê nû weke çi biafirîne. Zaten hemû tişt li ser me diyar e û xuya ye û eşkere ye. Avaya jî weke projekî ye. Yani ji xwe re dikine weke xetek xalek ji mesela Kurdî çareseriyê wê jî bînin îro têxin rojeva HDP wê bêjin jîro pê li vê derê em ê bikin nemal we bixin. Ma wekî dîka çi sedem jê re heye got wexta dirin wê de yani ama li wê de intixabata Kurdî tune. Yani tu xwe pêşandana nakin û li ber patronê xwe serî hil nadin. Baş Kek Hüseyin. Gelek sağ Yani ol. bena tu tişkî Kek jê Hüseyin dernakin. serê te xwanê nake ewa xwe serrast bike em te nabînin. Ha baş anka baş. Em derbasî mijara xwe ya taliyê bin. Mijara me ya taliyê qîrîza Sûriyê hûn jî bawer dikim şapemeniyê dişopînin qîrîza Tirkiyê şikil digerîne. Do dîsa Rusya İdlibê bombebaran kir.
icar gelek buyerên garîb çêdibe li Sûriyê bîstekberê cenabê te jî got êdî wezîrê derveyê Sûriyê êdî platformên navnetewî de eşkere divê Tirkiye ji welatê me ji axa me derkeve bi şeklekî êdî nerhetiyekî mezin hember Tirkiye heye ya li aliyê din rêveberiya xweser û tinabêna partiyên Nûriya ANKSê de yekîtiyekî tune demê anê çend roberê xwe pêşandanek çêbû êrişên wê xwe pêşandanê kirin her yek ji we hûn ganibin bi 2 deqa fikrê xwe vê mijarê de bêjin ez ê kêfxweş bim kek Ebdullah min tişte dest pê bike Berê kek mijara Sûriyê ji mizarekî gelek geş e yani nikare bi çendewa îza bike Sûriye di hukmê xwe de dibinê têkiliya wê û Rusyayê gelek zêde ye Sûriye dewleteke ereb e Tirkiye poşman bî jî rêveçûna xwe li hember Sûriyê jê kawekî piştavitî dixwaze têkiliya çêbike dixwaze li ser mîtê wî spat eşrefî li Sûriye û Misrê re hinek têkiliya dayîne lêva ne mümkün e heyanî îşgal hebe têkilî kes qebûl bike ez divê wê de ninim ji bo îşgalê jî dest pê kirine di İdlibê de dest pê kirine Dîbilê de İdlibê de rewşa Tirka rewşa ESO baş nîne qaçikî ez dizanim û pê derpê û ji wê derê derdixin ewa Rusyayê jî gelek zêde ye serê xwe jî ne ji xwe gelekî wan çapulcî ne em wer dizanin yani rewşa wî ketiyê nav û nikare derkeve jî rewşa wî û ew ê jî Serêkaniyê Efrîn û ciyê îşgal kirine ciyê mayîn Kurdistanê jî ew û Amerîka wê li hember hev bin rojê pêşiye de Sûriye bi du alî hem nerazîbûna Amerîka hem nerazîbûna Rusyayê li hember Tirkiyeyê tê nîşandayîn ji xwe ereb û rejima Sûriyê jî li hember vî karî ne ji bo Tirka rojê pêşiya me rojê baş naxuyîne ez kurta sibel bêjim Baş gelek spas kek Ebdullah wele te alîkariya me kir wexta me hindik mayî me got tu tam di riayetî wexta xwe kir hêvîdarim birayê minî ezîz kek Husên jî ew ê di wî warî de nav 2 deqa de fikrê xwe bêj ez ê deqakî jî gotinê ji bo gotinê taliyê bidim we kek Husên em te gudarî Keko ez zêde dirêj nakim tek tiştek tenê kêfxweşî daye me got ev serhildan li ber vê kiryarê kirêt û qirêj çêbûn hinkî dereng bû lêbelê gelek baş bû em berdewamiya wê dixwazin em alîkarê wan in û ez bêm jî îro pêv jî wê nema serî deynin wê dîroka a kirêt û a teslîmiyetê û a qudûmşkenandinê bişkînin çunkî min îro dîmenê kulo biçûçik bû Kurd bû dabûne înternetê milletê Kurd carna wexta got li ser biryarê xwe yê esasî got wilo germ dibin bawerî tê wan ji gula jî natirsin midî wilo bi kevira êrişî gula dikirin ev tenê ji mir mizgînî ye û aya dinê îro wek got em giş dibînin milletê Efrînê ev sê çar mehin dixwazin got vegerin warê xwe malê xwe ser milk û erdê xwe
peyedê nahêle. Dibe çi? Dibe wexta ku here wê de ew ê tohmet bêne serê wî em ê nikaribin wan bihefidînin. Wê namûsa wan ber niga here. Wê Xwedê tişto. Te namûs hişt, te ax hişt, te erd hişt, te avayî hiştin. Hîn ji efrînê dibin destê te de girtî hene, winda hene û êgo jiyana wan ne diyar e dibin destê te de ne. Ev tu fedî nake tu vê nadibêje. Îja bersiva gelek mezin û kêfxweşiya got îro ez li ser navê xwe têda me, got ev berxwedan û serhildana bi du xala. Zaten tespîta wê jî gelek xweşik bû, got ew xal pêve girê nedavanaya belkî ew millet aha nikarîbe derketa kolana. Yek a li ser aboriya wî ya din li ser nasname û li ser a xawî. Her du bi hev re girê dan û millet bi yek dengî bi yek destî êrişî wan kirin ew şermezar kirin û teve çekê xwe ji ber kevirê wan jî reviyan. Bêhêviya ku li wir jî yek rêziyek Kurda ava bi Kurd li hev bikin û di nav xwe de aşitiyekî saz bikin û ew destkeftiyên xwe biparêzin bi wê hêviyê em ew dikin. Em hatin taliya bernama xwe spos ji bo ev şîrove û beşdariya wê ya vê bernamê. Ez ê bi Kek Abdullah gotina xwe taliyê Kek Abdullah tejbîr kiribe bêje ez ê gelek spas gotin pire wext were em ê bêjin gele were gotine legal demokratik alan em bêjin çiqa qasî derziyekî imkan hebe jî em dengê xwe em sedayê xwe bigînin gelê xwe bêjin heyanê taliyê bêjin. Civara serkeftin dixwazim gelek spas. gelek Kek Hüseyin em te gudarîkin ez jî spasiya te dikim Kek Abdullah tu beşdarî Daxwaziya min herî sereke ji partî û rêxistin û şexsiyet û akademisyen û heçî bi Kurdî jiyan dibe û bi Kurdî difikire civîn û konferans û derketina kolana şermezarkirina kiryarê qirê jî kiret em hinkî serê xwe ji wan biroyê teng em derxin em derkevin kolana ya dilê xwe eşkere bi milletê xwe re parve bikin. Baş Kek Hüseyin gelek spas ji bo tu jî beşdarî vê bername bû ez spasiya we dikim me bi hev re bernamekî xweş derbas kir. Temaşevanên hêja em hatin taliya bernama xwe em bi du siyasetmedarên Kurd re bûyerên heftê şîrove kir. Me bûyera nîrxand ez gelek spasiya we jî dikim ku we zehmetî dît hetanî anka we me temaşe kir. Heta bernamekî din bimînin bi xêr û xweşiyê de şev baş.